انداما بوریا سروکاتیا مجلس سوریا دموکراتیک مسد شراوس دیار کر گو هولدان دورخستنا جنین سوریه جاوا کرنا سبرو جاولت نکرن و گوت دورخستنا وان دی به صدما گو سوریه وگر سردما تندیا سیاسی وجود کاریه. اليوم نحن نمر بمنعطف انداما بوروی سروکاتیا مجلس سوریا دموکراتیک مسد شراوس لسر تبلیبونا جنین سوریه‌ای داوا کرنا سبرو جا سیاسی داخوی. شێرا دیار کرد کۆ ژینên سوورiyeyî tevî kowan berderên mezin şoreşê de dane jî lê niha bi hewildanên dûrxistinaş pêvajoya avakirina siber û jê re rûbirû ne û got jinên Sûrî di salên desthilatdariya rejîma berê de îşanebûna desturek ku mafê wan di Parîzê kişandiye. Ev jî delîlên herî mezin ên bindestiya jinan bû. Jinan di heman demê de şeadet û kevneşopiyan kişandiye. Kod gelek rewşan de bûne sedema kuştina wan. Şêra dazanîn ku tundiya siyasî heteriya mezin li ser jinan bû. Şêra diyar kir ku piştî hilweşîna rejîmê jinan dixwestin bejdariya avakirina siberoja Sûriyê bin. Lê gavên ku ji hêla hikûmeta veguhê hîzva hatin avêtin ne li ser bîngeha îradeya jinan bû. Her wekî got ku di avakirina hikûmeta veguhê de jinek tenê hebû û bejdariya jinan di hilbijartinên meclisa geldeş sedî çar derbas nekir. Şêra diyar kir ku ezmûna rêveberiya xwe ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê modelek alternatîv ji bo rewş û rola jinan pêşkêş kir û got li herêmên rêveberiya xwe ser jin tevlî nivîsandina peymana civakî bûn. Rêxistinên mafê jinan hene ku mafê jinan diparêzin. Her wiha hêzên parastina jinanên taybet hene. Bi hezaran jin li eniyên pêş bûn û ji bo parastina azadiyê şehîd bûn. Divê jin bibin hevparê nivîsandina destûrekin û ku mafê wan diparêze. Divê herîkên birêjeya sedî pêncî cihê wan di avahî û saziyan de hebe. û tevlîşandeyên fermiyên siyasî û diyalogên neteweyî bin. Divê hemû jinên Sûriyê bin yek, da ku hemû cureyên tundiyê bi dawî bikin û Sûriyeke demokratîk, pir alî û nenavendiya ava bikin.